گوندê Twês gundekî Kurdî yê li parêzgeha Helebê devera Ezazê yê ji êla dîdanin ji yek bavpîrînê mervantiya wan bi gundê Qolisrûc û Tehanê û Sûsinbat û Şedûd û Eblar heye. Neşteciyê wê nêzî 605 kesînê panava gund jê 1002 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 23 kîlometr û dûrî Ezazê ji hêla Rojhilat 27 kîlometr û dûrî Marê yê ji hêla Rojhilat 10 kîlometr. Gund navdar bi çandiniya genim û ceh, nîsk û kemûn û darên zeytûna tirî hejîr xwedîkirina pez jî dikin û penêr jî çê dikin û rûnê dewar e. Piraniya neşteciyê gund di Meqleyê Kevir de kar dikin li derdora gund û Helebê. Beşek jî ji xortê gund li Helebê kar dikirin, dwarê Terzîtiyê de û di Fîrmat kar dikirin. Gund kevnarê derdora wê şikeftnê hene, tên girê didin gundê Tilçîçan û Qeramil wek got deverek leşkerî bû, tê gotin got dema Romanî û Bîzantiya de berî wan bû, dema xoriya de bû. Gund işkence dît di wan pevçûnê di navbera rejîmê opozisyonê û piştre di navbera opozisyonê û Daişê de taybet gava Daeş destê xwe danî ser gund du sala. Hemû cûreyên nemirovatî bi ser gund dikirin, wek got şevê êrişî malat kirin, girtin dikirin, serjêkirin dikirin û xelk bi dar ve dikirin û wan dihiştin serê wan jêkirî û li panava gund. û kesnî ji gundî jî hene hîna jiyana wan nexuyaye. Digotin Kurd gawirin destpêka 2017 de wilo pevçûnek tiyatro çêbû di navbera temsîlî çêbû di navbera Daeş de û ev çeteyên bi ser dewleta dagîrker Tirkî de gundî dîsa ji gund derketin çûn deverinê aram. Ev çeteyên bi ser Tirkî destê xwe danî ser û Daeş jî çû bi hêla Babê de gundî vegeriyan lê gund talan bibû wêran bibû, hatibû dizîn. Tanha gund dibin destê çeteyên opozisyonê ê got bi ser Tirkî ve û işkenca gundiya berdewam e. Ev agahî ji hêla kesekî ji deverê gihiştin me û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.